Seyda, hinek dibêjin ku Şeyxulîslam Îbnî Teymiye tekfîr û tefsîqa Eş'ariya dike. Ma ev rast e Seyda? Rehma Xwedê li dê û bavê te be. Ev sualekî gelek di cî da. Malûm e ez ji berê ve kitêbê Şeyxulîslam wel Muslimîn Îbnû Teymiye dixweyînim, lê belê ev du sal e hema bêje kitêbê wî û ê ku di leh wî de hatine nivîsandin û ê ku di eleyhî wî de hatine nivîsandin bi însafa ehlê ilmê min tevtêş kiriye, ez hê jî tevtêş dikim. Malûm e Şeyxulîslam Îbnû Teymiye temamîle dixwaze temamê mislimana li gora eqîda selefê salih bimeşe. Ev ya hedefa wî ye heta wefat kir jê re hedef bû ev temenniya wî, daxwaziya wî her ev bû. We ji bo vî hawayî heft cara kete hefsê, we di hefsê de wefat kir, piştî ku wefat kir hetanî wê çaxê belkî bi qederê li ser wî li mêj kirin, li ser tu alimê din nehate li mêj kirin. Eynî zeman li temamê memleketê Îslamê li serê nimêja xiyabî kirin. Çunkî alimek mezin bû, cesûr bû, pere piçikî dikete destê wî, wî perey li feqîra înfaq dikir. Hedefek wî ev bû. Ê di doya Şeyxulîslam wel-Muslimîn Îbnû Teymiye baxliyê delîl. Delîl ji Quranê, ji sunnetê, ji selefê salih berî wî bi Kurda bikirina wê da diçû. Kesê ku bidîta yek ku muxalefeta selefê salih kiriye li qarşî wî yani disekinî bi adabê îlmê munazere pê re dikir feqet carna hinkî di esnayê munazerê de zimanek wî yê tûj hebû. Yanî carna delîlê eş'erîya ya delîlê maturîdîya ya delîlê mu'tezilîya ya delîlê ehlê felsefê yanî tedî îcar wê gorê red dikir belkî carna zimanê wî yê tûj çêdibe. Lê belê di gelek ciya de û di gelek kitêbê wî de dibê vanê ku tewîl kirine jî hê bi niyeta saf, bi niyeta mudafea Îslamê çendî xete bin jî e mujtehidê xete in ji wan re dîsa sewab heye înşeallah dibê ew xete a wan mexfûrû lehum e. Nîhayet di vir de el-întisar li ehlil eser. Eynî ze el-metbû bi îsmî neqdil mentiq. Yanî navekî wê neqdil mentiq, navekî wê el-întisar li ehlil eser. A Şeyxul Îslam wel Muslimîn e. Dema qala van fîrqa dike, taîfeyê ê Misilmana baxusûs ku qala Eş'eriya dike, îca ji fetawayê Ez bin Ebdiselam ê Sultanul Ulema ku jê re digotin, ji wî yanî gel dibê di nava fetwayê wî de gelek fetwayê xweş hebûn. Dibê ji wan fetwayê xweş malûm e ji vê kitêbê El-Întisar li Ehlil Eser e sehîfe 25. Çi dibêje Şeyxulîslam wel-Muslimîn e dibê we kezalike re'eytu fî fetawel feqîh Ebî Muhammed Ebî Muhammed El-Izz bin Ebdisselam El-Izz dibe kunya wî Ebû Muhammed bûye. Divê min dîtiye di nava fetwayê ê Izz bin Ebdusselam Ebû Muhammed de, Fetwen tewîleten fîha eşya'u hesenetun qed su'ile an mesaile muteaddidetin. Dême jê gelek sual hatine kirin. Muxtelif sual hatine kirin, fetwayê dirêj dirêj daye, e dirêj iştexiliye û xeber daye tê de, dibê tê de gelek fetwayê xweşik hene. Yanî mana wî merdî û meqbûl e li cem Şeyxulîslam Îbnu Teymiye rahîmehullahu teala. Dibê qale fîha Ez binu Ebdusselam di wan fetwaya de wiha gotiye, yanî ji wan fetwayê ku li cem Şeyxulîslam meqbûl in û jê razî ye, yanî ku gotina wî ye jî, dibê wela yecûzû şexlul mesacidî bîl xenâî wer reqsî we muxaletetil murdî we yu'ezzeru fa'iluhu te'zîren belîğen radi'en. Di nava wan fetwa de Ez bin Ebdusselam gotiye, Rahimehullah, Ne caîz e meşgûlkirina camiya te dî bi qesîde û kilama û we strana, bi reqsê, reqsandina di camiya de û ev ê însanê xortê bêrûh tey tevlîbûna wan. Însanê ku wer bike jî Şiddetle ew ê bête tezîr kirin, cezakî ew ê bêde dayîn jê re. Ev ya fetwakî ji wan fetwayê îstehsenehu Şeyxulîslam Îbnû Teymîye. Ê di doya gotiye wela yecûzu sucûdu lî xeyrîllah minel ehyâi wel emwat wela teqbîlul qubûr. Ne caîz e secde, meriv here secdê ji xeyrê Allah re. Ew tiştê ku jê re here secdê. Tu xwazî sax, tu xwazî mirî. Tu xwazî însan, tu xwazî kevir û dar. Û maçîkirina qebra jî ne caiz e. Ev ya Îz bin Ebdusselam gotiye, Şeyxulîslam jî qebûl kiriye, Hesen dêraye. Gotiye tiştekî fetwakî gelek xweşik e. Ve yu'ezzeru fa'iluhu, dewama vê fetwayê. Ê ku wer bike jî ew ê failê wî bête tezîrkirin, cezakirin. Îca dewam dike. Dibê we men le'ene eheden minel muslimîne kesê ku le'netê ji li yek musilmanekî bike, musilmanek ji musilmana bike, uzzîre zalike tezîren belîxen. Ew ê bi tezîrekî şedîd bête tezîrkirin, cezakirin. Çunkî wela wel mu'mînu la yekûnu le'anen. Ti cara lê çawa Resûlullah ne le'an bûye ne te'an bûye, mu'min ê ku rêya Resûlullah bimeşe sellallahu aleyh ve sellem ew jî nabe ku hema bêje lanet li filan kes, lanet li filan kes. Ve ma eqrebehu min ewdil laneti aleyhi. Dibê lê gavê ku lanetê li yekî bikin pir nêz e, çi tiştek wî hewqa nêz kiriye ku lanet vegere li ser laenê, meazallah, ê ku lanet kiriye. Lê ku lanet li yekî ke ne musteheqê lanetê be, lê vedigere. Çawa ku tekfîra yekî bike ne kafir be, Meadallah bi nessa hedîsa sehîh li wî vedigere. Ew dibe kafir. Îca dewam dibê qale dîsa di nava wan fetwa de pir muhîm tey mesela me mesela ka Şeyxul İslam wel Müslimîn İbnü Teymiye tey bira lanetê li eş'ariya dike ya tekfîra wan dike ya tefsîqa wan dike ya ya na. Dibê qale, Ve emma le'nul ulemâ'il e'immetil eş'ariyye, Heçîka lanetkirina li van îmamê eş'ariya, ulemayê eş'ariya, ulemayê ku di mezhebê eş'ariya tê divê em eş'arî ne, van ulemayê şipa re, femen le'enehum uzzîre, Kesê ku lanetê li wan bike ew ê tezîra wî bê kirin, cezakî munasib ew ê bê dayîn jê re. Ve adetil lanetu aleyhî. Eynî zeman lanet vedigere li ser wî însanê ku lanet li wan dike. Femen le'ene men leyse ehlen lil-le'netî, Kesê ku lanetê bike li însanekî ku ne ehl be ji lanetê re, tekfîra yekî bike ku ne ehl be ji tekfîra, ne kafir be, weqe'etil-le'netu aleyhî, lanet. Waqi'ê ser wî dibe, li wî vedigere meazallah. Îca nuqta muhîm lazim e ev ya bi zêr di kevir de bê nivsandin. Dibê çi? Wel ulema'u ensaru furu'iddîn, Ulemayê ummetê tev, bê baxusûs vanê fiqhê, ew alîkarê furu'ê dîn in, Dê van qismê îbadeta û limêj û destmêj û zekat û dê ku ji wan vê furu'ê dîn. Lê wel eş'erîyetu ensaru usûlîddîn. Wedê eş'erî jî van ulemayê eş'erîya jî alîkarê usûlê dîn. Yanî ê eqîdê ne. Îja dewama wî de dibê fel feqîh Ebû Muhammed Eyda înnema mene'el le'ne Ve emere bi te'zîril la'ni li ecli ma neserûhu min usûlid-dîn. Demekî ev Ez bin Ebdusselam rahîmehullah men'a laneta li wan kiriye û emir kiriye bi te'zîra ew însanê ku lanetê li wan bike ji bo yî vî hawayî dibê. Ji bo ku wan alîkariya usûlê dîn kiriye, eqîdê kiriye. Ve huwe ma zekernahu, dê me berê jî berê jî qal kiriye, ew tiştê ku me zikir kir, demekî di vê daîrê de, min muwafeqetil Qur'anî we sunnetî wel hedîs, ê di ciyê ku te dî tê de muxalef yanî muwafeqeta Qur'an û sunnet û hedîsê kirine, a selefê salih kirine, û wel reddî ala men xalefel Qur'ane we sunnete wel hedîse. Dê ji bo ku redda li ser wan însanê Kesê, taîfê, grûbê, cemaetê ku muxalefeta Quran û sunnetê û hedîsê kiribin. Yanî ela kullî hal Şeyxul Îslam wel Muslimîn Îbnû Teymîye heqîqeten daîma li cem delîlê sekiniye. Ew însanê te dî ku dibê nizanim eqlê wî kêm bûye ya îlmê wî ji eqlê wî zêde ye, En ehmeqê însana ew e. Ewî ji însaniyeta xwe fehm nekiriye ku loma yekî wek Şeyxulîslam tenê îttîham dike bi vî hawayî. Yana neyarê wî bi xwe îtîraf kirine ku eqlekî wî yê kûr tûj hebûye, ku ilmekî wî behr behr. Neyarê wî wer gotine ha. Heta yanî ku wî wesif kirine neyarê wî gotine wek behrê ye, kel behril mutelatim. Lê yê ku delxê wê pêlê wê ser hev diçe. Yanî ev temam ê ku Şeyxulîslam Îbnû Teymîye nexwendine wer dibêjin. Yanî ez vî jî bi ser va deynim eger dirêj nebûbe. Xelîl Muhammed Herras ev ulemakî ji ulemayê Ezherê. Berê berê zû mezûn dibe gere doktora xwe bide, teza xwe binivîsîne. Li oda xwe sekirandiye, li ser kursiyê rûniştiye difikire ka ez teza xwe di ku de çêkim. Di wî esnayê di nava wê heyretê de dostekî wî yê semîmî ha hevalekî wî yê semîmî dikeve hundir. Divê xêret ewha pojinandî Dibê lê wela tez ji bo xwestinê ger ez tezê çê ez nizanim di çi mewzû'ê de ez tezê çêkim. Dibê di heqê Îbnû Teymîye de çêkim. Dibê meazallah. Dême wê çaxê hinek jî wek ê ana bê kitêbê bixweynin e yanî rabûne bûne neyarê Şeyxulîslam wel Muslimîn. Weka vêga Seîd Fûde, Hesen Seqaf, wek Hererî, Ehbaşa û emsalê wan. Cum'e, Elî Cum'e. Yanî ev berê jî hebûne. Ji xwe mîras ji hev digirin. Îca divê ya çima te got meazallah. Divê rake kitêbî bixwîne. He gavê ku neket serê te ne selefî be, li gora selef nemeşiya be, tê navê kitêbê deynî Îbnû Teymîye leyse selefî ye. İbn-i Teymiye selefî değildir. İbn-i Teymiye ne selefî ye. Dûrê jê. Ha eger ku îca muwafiq be selef ra wê çaxê tê navê teza xwe deynî İbn-i Teymiye selefîyun. İbn-i Teymiye ji ulemayê selef e. Yanî baxliyê ulemayê selef e. Girêdayê ulemayê selef e. Tê were navê kitêbê dê. Dibê welleh gotina te ye. Radibe teza kitabê Şeyxulîslam temamî top dike. Dixweyîne. Paşiyê dibê wella Îbnû Teymîye selefîyun. Qenaeta wî a îlmî, însafa wî ya îlmî wî digîne kur, ji neyartiya Şeyxulîslam wî digîne dostan. Ez vêga jî li geleka van melayê me şêxê me eger bi ra xwediyê însafê bin û eger bi ra muteesib nîn bin, eger bi ra ne ehlê teqlîdê bin, Yanî bira eger ew me'lûmatê wan ne qulexta dolma be, yanî guh hema ji xelqê seh nekiribin, bira rakin kitêbî bixweynin, heta heyetekî çêkin bira ew heyet bixweyne, he kurê xete e, kurê ne xete e, bira qerar bidin. Kî tu dizanî jî ji xeyrî pêxember kesî mesûm tune, yanî Îbnû Teymîye jî ne mesûm e, yanî sebebê ku ez ez bi xwe ne Îbnû Teymîye cî me û wela ne evûqatê wî me jî, lê belê alimek ji ulemayê mezinê ê ummetê ye. Sebebê ku neyartiya wî kirine ya ji bo menfeetê welleh ya jî ji meselê siyasî ne, gavê ku ciyê wî bê em ê qala wî hawayî jî bikin. Yanî ela kulî hal em baxliyê delîlê ew jî alimek ji ulemayê ummetê ye. Eman eman em nebin hedef ji hedîsa sehîh ku Îmamê Buxarî rîwayet kiriye, Wela tesubbul emwate fe innehum qed efdew îla ma qeddemu. Sebba miriya nekin, çimkî ewana çi pêşiya xwe şandibin vêga gihîştinê ku yanî Xweda hesab wan ra dibîne. Ya efû kiriye wisa xetakî hebe ya derecê wan bilind kiriye. Heta meriv nebe hedef ji hedîsa ku Tirmizî jî rîwayet dike. Dibê wela tesubbul emwate fetu'zil ehyae. Û win sebba miriya nekin, navêjine miriya he ku win eziyetê nedin saxa. Yanî gere meriv xwe bifikire, meriv devê xwe miqate be, sebba ulemayê îslamê jehr e. Kurtê wî yanî di ciyê ku eş'erî rast meşiya bin Şeyxulîslam teqwiye dike, tiştê ku delîla wan yanliş bibîne tey bi hawê felsefê û mentiqê û tedî kelamekê ku nû derxistine yanî ku xîlafa delîlê be jî şiddet ne li qarşî sekine ne li ser ê eş'eriya tenê li qarşî temamê însan û fîrqa Ewka wî ev e, prensîba wî ev e, exlaqê wî ev e. Hezar rehme li gora wî be. Wî di binê şemsiya ji binê şemsiya Resûlê Ekrem de me û wî û hazira û misilmana te bibe mehşerê têxe cenneta xwe hêviya min ji Xwedê. We sellallahu ala seyîdîna Muhammedin we ala alihi we sahbihi we sellem ecmaîn.